قضية ساكن العفريت تمام وعندك أرض لو زر كان في واحد حدد كيلو هذا واحد من هفدمê vekirina nivîzgeha binavê vegerandina zordariyan wate vegerandina mal û milkên li herêma Efrînê hatine dizîn, tawan û kiryarên dûr ji mirovatiyê têne encamdan û berdewam in. Berovajî ku mal û milk werin vegerandin, lêbelê malên Kurdan ji alî grûpên çete û Erebên nicatperest yên li Efrînê hatine bicîkirin têne firûtin. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê di raporteke xwe de di 19 mijdarê ragihand ku Erebekî nicatperest nîzîkî ji çekdarên Eniya Elşamiyê mala Kurdekî Efrînê yê bi navê Mustafa Elûş ji navçeya Bilbilê bi $1200 Emerîkî firûtiye. Herwiha mala Mehmûd Şêxo ji gundê Meydana yê navçeya Raco bi $1000 Emerîkî firûtiye. Her divê derbarê de jî heman jêderî nîşan bûyekê da ku çekdarekî Ceşûl İslam mala welatiyekî Kurd yê bi navê Azad Elî ji gundê Dumilyayê navçeya Mabata bi gujmê $1300 Emerîkî ji xwe re firûtiye. Li gor rêxistina mafê mirovan hemû ew malên ku hatine firûtin li taxa Eşrefiyê ya bajarê Efrînê ne. Wekû çavdêr dibêjin, ev ne cara yekê ye ku rewşên wiha têne belgekirin. Beriya wê jî gelek caran li navenda bajarê Efrînê herwiha navçe û gundên wê ew rewş hatine tûmarkirin û zevî, otomobîl, traktor û alavên çandiniyê herwiha mal û baxçe hatine firûtin. Di heyva borî de nivîzgehek bi navê vegerandina stemkarî û zordariyan hatibû vekirin û serokê Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê Nasr el Herîrî bi xwe serpereştî dikir da ku mal û milkên ku ji şêniyên Efrînê hatine dizîn û desteserkirin careke din werin vegerandin. Lê ew yek bi tenê ji derencamên raporta netewên yekgirtî derbarê Efrînê de hat ji ber ku xelkê Efrînê tekez dikin ku binpêkirin berdewamin û tu mav ji wan re nehatiye vegerandin. Li ser vê mijarê Dr. Xelîl Bakîr dema bejdariya xwe di bultaneka Arkê de tekez kir ku ew nivîzgeh li ser erdê nayê bicîkirin. تشتكي راسيتنا حم وقت بيحبر على الورق حم بس بيشتغليا بو بصير عرضه تشتكنينه بردوامن لبرچاوي تركا افتشي سوج لسر تركان الدولة دوغر كر او مسؤول جبر بتشتري بحق در حق ملت كرد كرد عفرين تكرن لحر داركي كرد هاي ترك دست درجاتك والبيت شابي وند به هف عصابات وي سياسات حزب البعث دومين وبجهنين وهن بتدو يعني بتدو بردوامن والعزة لله. Li herêma Efrînê ji bilî dizî û desteserkirinê proseya girtin û revandina welatiyên Efrînê roj bi roj têne encamdan. Mebez ji wê yekê ew e ku kesên li ser xaka Xoma ne koçber bibin û li şûna wan de Ereb û Turkman werin bicîkirin û plana guhartina demografiya herêmê bi temamî biçe serî.